Şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xeml û rewş e, şêrîn û xweş e zimanê Kurdî. Encam piştî 80 salan ji damezrandina hikûmeta Sûriyê, zimanê Kurdî ketiye nava bernameya fermî ya xwendinê de. Li wan cihên ku Kurd lê zêde ne yan jî hejmareke berçav ya niştecihên wê navçeyê Kurd in, heftane çar wane bi Kurdî têne xwendin. Derbarê çar heta pênc waneyên mirovî û wêjeyî yên wekî cografya, dîrok û zanistên mirovî û felsefe, xelk azad in, serbest in ku bi kurdî yan bi erebî bixwînin. Bernameyên zanistî, ew madeyên zanistî êdî ew bi erebî li seranserî Sûriye û Rojavayê Kurdistanê tê xwendin. Wî de jî ez zimanê xwe yê dayikê hilbijêrim. Ez ê zimanê kurdî hilbijêrim. Bêguman zimanê ez ê zimanê dayikê hilbijêrim. Ez ê zimanê xwenî kurdî, zimanê dayikê bipejirînim. Bêguman ez bihezim zimanê xwenî kurdî zê bihilbijêrim. Her çend gelek kes, yek ji wan ez bi xwe, li Rojavayê Kurdistanê dilgiran û nerazî ne ku kurdî nebû zimanê hemû xwendinê û tenê bi waneyên wêjeyî û mirovî hatiye sînordarkirin, her wiha ti gerentiyek nîne ku sala bê gelo wê waneyên wêjeyî bi kurdî bimînin yan ew jî weke waneyên zanistî dê bibin bi zimanê erebî. Lê belê. Ev êdî rastiyek e. Divê hemû kes qebûl bike ku ev yek ango xwendina çend demjimêran bi zimanê kurdî dibe ku giringtirîn destkefta kurdan be di 80 salên dîroka damezrandina hikûmeta Sûriyê de. Ez ji we dipirsim, eger ev nebûya dê çi biba? Ez naxwazim ku em xwe bi biçûk bibînin, lê dizanim ku hikûmetê bi çavekî biçûk li zimanê kurdî neriye, lewma waneyên zanistî jê re rewa nedîtiye. Lê belê ev rewş neçarî ye. Ez vê ji we re bêjim. Ev tiştê ku bi dest ketiye, encama danûstandin û xebateke zêde ya tevgera siyasî ya kurdî ye. Her wiha helwesta we, gelê me yê hêja. Meha pêncan ez qet wan dîmenan ji bîr nakim. Bo mafê xwendina bi zimanê dayikê hûn daketin kolanan, we xwepêşandanên girseyî kirin. We bi yek dengî got, Bê ziman jiyan nabe. Ev dengê we yê bilind hişt ku zimanê kurdî ji du waneyên bijarde bibe çar waneyên fermî û nimre, dereceya wê jî hebe. Lewma niha jî xwedî li zimanê xwe derkevin. Bila em ji hikûmeta Sûriyê re û ji hemû cîhanê re isbat û tekez bikin ku Kurd dikarin û dixwazin hemû waneyên wêjeyî û di heman demê de waneyên zanistî jî bi zimanê xwe, bi zimanê kurdî bixwînin. Cografya, dîrok û felsefeya xwe bi zimanê şêrîn yê kurdî bixwînin. Dibe ku ev biryara bo salekê bibe biryareke hertimî. Kî dizane? Xebat ji bo vê yekê berdewam bin, bawer bikin. Rast e biryar ji bo salekê ye, lê kar û xebat berdewam e ku bo hertimî be. Xwest û xewna Cegerxwîn bi cih bînin ku digot, Xwendin nebe kes naçite pêş, peyda dibin pir derd û êş.